Bîneranê podcasta bi kurdî û hemû temaşevan û kesên ku vê podcastê dişopînin careke dî hûn bi xêr hatin û xelekeke nû ji vê podcastê. Îro em ê bi hûrgilî derbasî dîroka beş deverekê ji dîroka Rojavayê Kurdistanê bibin. Ew jî devera Cerehê ye. Cereh jî çemê Cerehê dever tê naskirin bi bajarokê Tirbispiyê û gundewarên wê. Em ê bi kesayetiyekî re xwedî mêjû û kar û xebateke dûvdirêj û jiyana ji zaroktiyê heta jiyana niha ew bûyer bêranîn serpêhatiyên ku ji gundê Elereşa dest pê dike Tirbespiyê em ê herna gelek devera ji Rojavayê Kurdistanê em ê carna li Bozê Rewana hespê Bozê Rewana ez û wî em ê eswar bibin em ê sînora jî qut bikin em ê herna Başûrê Kurdistanê belkî em herne Libnanê di wir e em herne Ewropa wê ev xepartineke dîrokî em ê bi hev re bi Doktor Heznî Haco re em ê sebeta bîranînên wî vekin ê ji demeke dûv û dirêj re ku bi rastî jî hebankeke dagirtiye Ji gelek bûyer û serpêhatî weke min got û ji xwe têkoşîn jî yanî bûyerê wîn girêdayîne bi şoreşa Eylûlê ve ku weke pijîşk pêşmerge bû li wê deverê li Almanya xwend vegereha Başûr dîse çû yanî yanî bi karin bêjin zincîreke ji xeleka Em ê bi hev re doktor wê mêvanê me bê di çend xelekekî de lê îro em ê behsa hin bûyerên ku destpêka jiyana doktor bû. Doktor Heznî tu gelekî bi xêr hatî mêvanekî xweşewîst bi podcasta bi kurdî re. Camêrekî weke te re me mêvan im. Bi rastî yanî em gelekî serbilind in bi te bi karê te weke pijîşk û weke karê te jî wekî têkoşer û heta roja îro jî her berdewamê heta di warê ziman de jî belkî tê bîra te wextê em li Qamişlo bûn her car me hevdû didît ku derfet hebana. Îro ez û te em ê ew sebetê kevn belkî têne bîra te ê sebetên bûkaniya bîranînên te ê devera cerahê. Lê bi rastî pêşî hinda pirseke me heye berî em va derbasî va van bûyeran bibin. Navê te hinekî balkêş e ji ber te dizanî doktor nav bi xwe wateya hişyariyê dide. Yek nîşanên simbolê hişyariya netewî ye. Li cem li cem malbata we bi taybet ew navê kurdî bûn her. Lê navê Heznî hinekî balê dikişêne yanî tu dikarî vêna ji me re zelal bikê çima navê Heznî li te hate kirin yanî çima navê te na meselen navekî kurdî evê wilo weke ê malbatê hemû. Belê. Ev na weke bê weke dîrokeke taybet e bi rastî Kalkê Mihaco di 22 Nîsanê de sala 1940 de serê xwe danî. Bi vê ew ê Xwedê jê razî Mela Ehmedê Namî Helbesteke baş dirêj li ser nivîsiye destpêka îna dibêje dibê der sala 1940 22 Nîsana Têrgul axê Mehaco ê Dilovan xemxurê feqîr û jarê Kurdan Yezdanê mezin bi rehmeta xwe dilşad kirî bi cineta xwe. Yanî ku vî camirî nenivîsandibane wî navê xwedêdana me yan jî rojbûna me weke ya ba qesî dî nexuyabane bi rastî. Belê. Weke ev ez weke bi bextewer bi ku bi helbesteke hêja serkatiyem Haco xwedêdana min jî hatiye tomarkirin. Û weke te gotî ser çima navê Hezîne û ne weke navê dî jê malbatê ye bi rastî weke hema yê zarwê bavê min tenê yek jê Xisro ye, yek Xurşîd e, yek Feylezûr e, piştî min re Behrem e, Fîraz e, Cembelî ye, Memo ye, Yanî tev û vêca xwişkê min ewna Gulnaz û Gulîstan û Zibeyda û Perîxan û Nêrgêz û da yanî Hemû Kurdî ne. Hemû Kurdî ne. Ê te tenê Erebî derket. Belê belê. Belê vêca min di pirtûka xwe de min nivîsan çima navê min kirine Hezî ma nikaribûn dîsa bi wê wateyê deynin xemgîn yan jî şîno. Belê şîno jî rast e xebera te ye. Baş e rehma Xwedê li miriya tev de bê û li kalkê te jî bê. Bi rastî dijbe wilo balkêş bû min xwest ez nas kim tu jî ji şopênerê me re jî bidê naskirin bê ev nav ji ku hatiye. Bi rastî yanî eger em vegerine dîroka deverê yanî tu bi xwe tu ji xelkê Tirbespiyê lê ji Tirbespiyê berê ez weke ku ez dizanim Ji Alareşa weke dibê cihê ji dayikbûna te, zaroktiya te ez bijim dikarê hinekî ji me re behsa wê serdemê bikê jiyana te çawa dest pê kir? Bi xwe xuya dikê li Tirbespiyê bûm ji ber ku wexta kalkê min wefat bû diya min û bavê min wina çûna Tirbespiyê roja dî darbesta wîna anîn. Alareşa em li Alareşa demeke baş man yanî ez bawer dikim dor 7-8 sala em li wê dê man. Ji xwe dibistana ya pêşî li li wê dê bû belkî temenê me ez dibê dor 5-6 salî bû hinekî weke bê hinekî derengtir bi rastî ez bawer dikim min dest pê kir. Dibistan jî li Alareşa û cara pêşî bû rojavayî gundê me Dor teqrîba dor sed mitrekî babê min û gundiya dibistanek ava kirin û dibistana pêşî bû li wê dê. Gundê me Dêrûn gundê di duwaye li ser çemê Cerihê piştî Kêl Hesenakê. Dûvre Alareşa tê, dûvre Otilce tê, mizgeftê li aliyê dî xirabê bûtka ewna ewna kevn bûn xizêmok û dirêjîk û heta digihê Tirbespiyê. Gund di wê demê de ez bawer dikim derdora 50 heta 60 malbatî tê de dijiyan, tê de Piraniya wan a misilman bûn, dûra êzdî bûn. Ez nema xweş tê bîra me çend malê xaçperestan li wê dê hebûn. Gundê me nêzîkî ez evna ez dixwazim bêjim ji qasî dûrî sînor bû. Navbera me û sînor de gundê Girdêm bû. Girdê ne bêhtirî ji nîv kîlometrê dûrî sînorê Bakur bû. Û Ca ewna gundê navê gundê yê nêzîkî sînor Girdêm bû, Girdêmê Mala Elî Mala Biro, erê Mala Elî Ehmed. Mala Elî. Erê. Belê belê. Û û te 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 heta sefê şeşa te li wir xwend li Alareşa. Ez bawer dikim salekê yan du sal em li wê dê xwend. Dûvra em çûna Dêrûna Qulinga. Bes ez bawer dikim salekê li Alareşa em bê dibistan man. Nizanim mamoste nehatibû werhasil em hingî diçûna Maşoqê gundê Emê Mihemed Şerîf. Erê mamostê we hingî wê çaxê mamostê we ji ji ê deverê bûn xelkê deverê bûn erebê deverê bûn wela Na wela ew jî ji ewê bû babê bi çû Hisîça û di wê dê xuya dike alîkariya wî nakirin zû mamoste peyda kirin ji wê dê bêje pirtûk anîn pênûs anîn Avê jê bir û mana tev de anîn û li zaroka êdî bela kirin. Te kîja salê bi wextê tu nû çûyî medresê yan? 1946 47 bê ez bawer dikim. Fransa derket ji Sûrî belkî. 946 a ji xwe derketim. Piştî te ku te ew xwendina seretaya te xilas kir êdî hûn hûn hatine Tirbespiyê wela li li ku dê bi te de berda? Na me ecêb yanî gelek ew tê de hene. Em piştî Alareşa em çûne Dêrûnê û Dêrûnê jî ew jî cara pêşî bû ku dibistan lê dibê dîsa bi alîkariya gundiya bavê me dibistaneke du oda û weke salonekê navberayî da avakirin û di wê dê du sal sê sala min xwend dûvra em hate Tirbespiyê li Tirbespiyê Weke bê heta sefê pênca tê hingî gotin de sertefîka. Kevarê. Yani ew jî di vir de jî bûyereke binî taybet heya. Em ke behsayê bike ba em dixwazin yanî yanî serpêhatiyên wê demê nas bikin ji bo yanî şopînera jî baş e tiştekî. Erê cerîde ewna hebûn lê di riya telefonê navê kesê ku derketibûn didan. Vêca gotin me gotin me di oda me de oda me Haco de telefon hebû. Çûme ser telefonê ji Hesî çavêca yekî daxivî digo got ba ez ê navê kesê ku derketina ez ê ez ê dimeta. Vêca bi nava ket û min nivîsan bi nava ket û nivîsan heta giha go Heznî Haco min got Feylezûr Haco ji ber ku ji xwe nebahwer bûm ku ez ê stênim. Belê. Du car sê car got em bequlek Heznî Haco. Vêca werhasil min ji odê min baz daye heta ez çûma malê û Bavê min û diya min wê dê min got sertefîka stan sertefîka bavê min got û feylezûr min got wela navê feylezûr nedan. Ê got çima tu qasî kêfa xwe tênê ma birayê te xwe ta derneket wê werhasil kêfa min di min de hinekî ew kir binişkand. Yani wê çaxî sertefîka te dikarî bû êdî pey re bibê mamosta ne wilo bû. Gelekî erê û pey re yanî niha te behsa bavê xwe kir rehmetî rehma Xwedê li miriya tev de bê. Hinekî dikarê ji me re zelal bikê ew navê bavê te û ew ew şaxê zarwê rehmetî Haco ji bo bêhtir ê şopîner hin ê got Nas nakin deverê wê çikê belkî bêhtir digot kar bê ji kerema xwe re hinekî zelal bikê. Yê pêşî yê mezin Hesen bû, dûvre Çeçan bû, dûvre bavê min bû Ûsif, dûvre amêm Cemîl, amêm Hemed Şerîf, êdî amêm Brahîm ji jineke dî ya Haco bû û du amê min êdî amêm Ekrem û amê me Behrem bû navê îna. Ji xwe wexta ku Xwedê ez dam şixulê teqrîben du heftiya sê heftiya nav li min nekirin. Dixwestin dilê diya min û bavê min de hebû bi rastî ku navê min bikine Haco lê ew kesê otorîter di malbatê de hiştin bi hêviya diya min Xedîca de. Wêna îde navê amê min Behrem ê got heft sala ji meztir bû kire Haco. Behrem bû kire Haco. Belê belê. Belê. Bi rastî yanî bûyerna ew serdemeke gelekî yanî dagirtî bûyer bû ji xwe te dît ew serdema Fransiya bû Ez dixwazim hinekî berî em derbasî ew tiştê bûyerê siyasî em naxwa em dixwazin bêhtir di warê civakî de vê xelekê bimên li ser jiyana te bêhtir vê xelekê de. Niha te behsa Alareşa û Dêrûna Qulinga û Tirbespiyê niha got min bipirsê ew em li Tenorê bûn berê ew leyîstikên zaroka ê wê serdemê têne bîra min ha wilo meraq dikin gelek zanibin mesen berî Di 40 û navbera 40 û 50 de pey re yanî ew leyîstikê zaroka ê wê serdemê çawa û çi bûn tiştine wilo têne bîra te ji va tiştan. Wê xweş bê. Têne bîra me yê herî populêr bi rastî di di leyîstik bûn çirê û bûka mîra digotê lez bawer dikim. Bûka mîra di grûp bûn grûpekê xwe diveşart û grûpek li wan digera wexta dîtin ya çirê ew gelekî tevger tê de hebû. Ew na grûpek dikete weke kevirekî nîşanek nîvê ew ê de danîn û ew kesê ku dihat li çira wî dan. Îca heta ku. Yekî yê hundir û zora yê yê derve biribana. Yê Tî her û te yê dêskê a tu jê hatî belê bûyî te çira qurm dida carna wele na. ez ne wala ne jê hatibûm. Çendekê zêde bazar da me de hebûn. Erê wala. Leyistkê dî weke gokê evê dî ev hebûn ev tiştê. Ewna gok çi bû destpêkê me weka hinek paç û hirî û ewna me me li hevdû kom dikir û em pê dilîstin. Dû bire êdî wexta dibistan û ewna hinekî bêtir pêş çû me got ku ewna anîn. Mamosta weke di ewa ya tendir werzişê de ji xeyna wê pê ve nebû li dibistanê de. Belê. Êdî pey re piştî te sertefîka stand te te berê xwe da ku dê. Ha. Ez çûm salekê du sala ez mam ez mala Silêman kurê Amîm Hesen bûm. Ew hema di rex dibistana min de bû. Yanî deh gav da bera min û dibistanê de nebû. Li wê dê me Min du sala li wê dê xwend, dû bira ez çûm yanî salekê ji Helebê min xwend, niza çima çûma Helebê. Salê bû eva Helebê. Sala ya Yanî sefê Helebê çenda bûyî ma qeza ma besta ez min. bawer dikim pêncû û dua pêncû û siya bû me sertefîka stand wê wê pêncû û wê pêncû û çara bê ez bawer dikim. Çima tê bîra me bi awa dirabûn weke bi xwepêşandanê gelekî girseyî mezin girseyî mezin çêdibûn dijî Edîb Çîçeklî. Belê ew di serdemên înqilaba û wê demê bû rast e. Te li wir te li Helebê çend sala mayî? Îda ez çûma Libnan. Libnan me navî çiya weke bê birêvê min qebast me ew nekir ez yekser çûma min salekê du sala yê çi bêje de ya navendî min xwend û heta pênc sala welhasil wê dima sê sala li Zehlê û du sala li Hemdûn yanî di di havîngehê herî xweş yê Libnanê bûn bi rastî. Bekalorya mebesta yani birêve ew sefê niha bû weke niha. Ya Libnan sefê yazdeha bû. Yazdeha bekalorya mistan û ez hatime Hatime vegerame mal û min têkilî êdî bi Unîversîteyê Ewropa re me çêkir danî û ji min re ew hat ji min re Political Sciences nizanim çi dibêje. Xwendina siyasî yanî weke dibê zanistiya siyasî yanî. Belê vêca ez gotim ku wele çênabî divê tu bekalorya Sûrî jî tu bistînî heta dikaribî derkevî herê Ewropa bixwînî. Werhasil salekê vêca min Şamê jî xwend wê salê min bekalorya stand û ez hatime malê Bekalorya min da û ez vegerame malê em li qehwa Girbîs yê havînî bûn û amê me ez bûm bavê min bû xwedê çend kesê dî jî li wê bû Feylizûr birayê wî jî ez bawer dikim ew jî me re bû. Em bi qehwê rûniştî bûn min dî kurabê me Osman ji pişt ve hat destê xwe danî ser milê me û gote min got pîroz bê. Min got xêr e çi pîroziya çi ye? Gote bekalorya stand. Ya Sûrî, erê. Belê bekalorya Sûrî min stand em vegerane Tirbespiyê çawa bû vêca Amêm Hesen pê hisa got me yekî hat gote min wela Amê te gotiye bila bila werê cem me. Çi hate bîra me Amê me min pirtûka xwe de jî nivîsiya Amê me Cemîl bû awirê wî tûj û em gelekî jê tirsan. Belê. Yek ji me nema got em ew nekiribûn. Dû re got na na Amê te Hesen e tu vexwendiya. Vêca ez û Feyrezûr û Zenawer û Mihemed Saleh em çûne wê dê, em gihane ber devê derî, rehma Xwedê lê bê Zenawer got go go yawo go me sertefîka stand kesî çayek jî neda me. Te vekiriya standiye Hesenê Haco tu vexwendiya ew ê. Îca em çûne bexçekî wî biçûk hebû em ê Hesen xanî na nizanim te dîtibû nedîtibû gelekî yanî weke bê Ser cehde ê ser cehda piştî nehiyê. Belê belê tê bîra me. Nava Tirbespiyê diçû Qamişlo pir yekî derbas dikir yekser bilê çapê ew xaniya Hemîm Heseno xanekî xanîkî ew bû yanî weke ji yê gundiya ne ewtir bû. Bibûne telefona me divê telefona xwe deyn me cehekî diyo. Ez ê bi carekê girim çêtir e. Ê piştî û te te êdî em ê te Hesen hûn ezimandin hûn li ku dê ez? Gelkî ev jî gelkî cihê xwe de ye. Em em çûne wê dê me got belkî wê em in em her çar in çar weda wê wê da çar kursî wê danî me em çûn gava yî pênc kursî da. Min ji xwe pirsî min got ev ê pêca wê kî bê min dî Amêm Hesen hat. Amêm Hesen hat em ji ber bela bûn. Û got ey kurê me ser xêrê bê ez te pîroz dikim vêce tê çi xwênê ne got tê çi kê. Yanî weke ez kiribim bin bar de got divê tu bixwênê. Xwezî diktor xwezî te her gav suretê xwe te danî mane ku ji bo ez karibim bi te re biaxivim bila suretê te jî pê re Belê va ye. Ha alo çêtir e erê. Erê. Got kurê min tê bêje çi xwênê. Erê. Min gotî min wela amo hal û mesele ev e min têkilî bi unîversîteyê yê Ewropa re min daniye û ji min re political sciences hatiye. Yani Erê. weke bê Ulûm zanistiyê siyasî yê erê. yê siyasî hatiye. Erê. Negote me çima te ev kir û baş e kurê min te ev naxwend bi te xilas kir tê çi bê tê çi kî. Erê. Jî dihate ber çavê me Amîm Hesen bi girsayiya xwe de di perlemanê wana de gelek kesê yanî siyasetmedarê yê Sûrî yê herî bilind nas kirin Sebrî El-Eselî û Rujdî El-Kîxya wana evî yê wê de bî wana. Ew hingî di partiyê di kîja partiyê de bû min te xwe dikir ew di partiya ya ya Wetanî erê erê belê. Wetanî bû û Şe'b hebû Wetanî de bû. Belê. Wilo weke bî ji min re min xeyal min got bi ewa û ew na ew bikê min gotê min amo ez ez karim min derbe bibime weke bê çi dibêje mulheq seqafî ew çi dibêje kar bike balyozxaneke Sûrî de yanî derve dervê. Belê. Nakurêm nakurêm heta hingî Hadi ez ji ba me ecibay bi rastî heta hingî wê ti qîmet ji me re nemêne nema bê yanî weke bê yanî ew kengî bû şêst û sala 61 62 bekeroriya bi xilas kir 63 têyî behsî Wextê wextê erê ew yekîtiya Misirê û Sûrî piştre êdî hilweşa. Ew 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 çûbû yanî wexta bekeroriya Mistan çûbû ji ber wilo Amê Hesen jî Bê tarî wexta ku êdî min kara xwe dikir ku ez herim gelek car na wela sala ku min dixwend jî hingî ji xwe çûbû ya Yekîtiya Sûrî û Misrê re ji nav çûbû. Bêje gelek cara hingî wê demê Amêm Hesen û û rehma Xwedê li wa bê Qedrî Begê Cemîl Paşa Esmet Begê Şahîn yê Kobanê ew gelek car dihatine wê dê ew Xwendevanê Kurda gelek car li wê dê qehwa havana li wa kom dibûn ew dibûn. Xweş in tê bîra me wina. Vêce me wilo jê re got wî jî ev bersiv da me. Gote min got na kurê me tê biya avê xwe bike yan tê bijîşkiyê yan jî tê endezyariyê tê bixwînê. Biya wî nakir nesîbê min bû bijîşkî. Êdî piştî ku ev pêşniyara weke pêşbînîbûna rehmetiyê Hesenê Haco te êdî te te dest xwendina pijîşkiyê kir ne ez dibêjim. Belê îdî bi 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 ew kir bi têkilî bi Goethe Institut kir. Eva Goethe Institut bi rastî enstîtuta herî serketiya ji bo zimana taybetî zimanê ev li ku li ku dê zimanê Elmanî. Elmanya zimanê Elmanî na li ew ê bû me Têkilî ware danî, min got min got filan demê ez ê bêm û ez nivîsandim, heman wexta ez gihame wê dê 62 a ez bawer dikim payîza 62 a bû, ez çûm bajarokekî biçûk dor dor seh kîlometrî dûrî München bû. Erê. Em bêjin Berê. Munich. Munich erê. Erê li bakur jî dibê Munich. Erê. Li wê dê bû ez çûme wê dê û me li wê dê yanî dor kêmtir ji mehekê ez zû fêr bûm bi rastî. Ez zû fêr bûm têkiliyê bi bi Elmana wana re çêbûn. Yani te berê te berê nexwe te xwe fêrî Elmanî nekiribû te xwe hazir nekiribû ji. Na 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 ez çûma wê yani İngilîziyan min baş bû İngilîziyan min nego baş bû İngilîziyan min bawer bike ji ji Kurdiya ji Kurdiya min xurttir bû. Pênc salê Doktor pênc salê Libnan yani tiştê ku me dixwend ji dîrokê, ji coğrafya, ji matematîk tev tev bi îngilîzî û tenê erebî weke bê zimanê erebî di yek made tenê. Belê. Bica îngilîziya min zêde zêde xurt bû. Ji ber wilo jî ez bawer dikim ji min re almanî hinekî hesanî Hesanîtir bû. Ez zû fêr bûm. Te salekê ziman êdî li Elmanya xwend û çawa? Na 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 bê çawa bû? Piştî ku min ziman xilas kir ez hatime München, Munich li wê dirê ji xwe li wê dê fêrî zimanekî dî bûm. Fêrî soranî bûm. Soranî baş e. Yê ku li wê dê bûn belê yê ku li wê dê bûn xwendevanê Kurd yanî serê sedî 80 not Kurdê başûr bûn. Taybetî Taybetî yê Silêmaniyê bûn bi rastî. Belê. Ez li wê dê dor sê meha mam xweş tê bîra me rehma Xwedê lê bê Hemreş Reşo hate hate wê dê cih ne ew mehekê me hişt ku li cem min bênê bi rastî behsa çawa eweke dirêj e çawa kalkê bi haco wexta baz didêj ew ê Wexta we wîna dibin wîna û amêm Serhan di wa digirin sala 1914 û berê wana didina Enqerê. Bayê derdixin û her duka berê wana didina Enqerê. Werhasil çîrokeke dirêj em karin piştre hinekî ji Ji belê wextê em vegerne dîrokê dikarê behsa vê bûyerê bike. Na tiştê em dixwazin tiştek neçê yanî ji wê. Erê êdî piştre. München. Belê. Ez hatim Munich li wê dê jî êdî dor du meha sê meha ez mam û ez çûma me xwendina bizîşkî li Würzburg ew jî Bavaryayê li wîlayeta Bavaryayê ji min re derket û li wê dê dor heft heşt meha me weke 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 bakalorya Almanî ew jî li wê dê fîzîk û kemîstrî û yanî fîzya û kîmya û matematîk biyolojî bi taybetî biyolojî li ser gelekî dibe. Medîsîn a. Belê û bi taybetî latayn di gotê de lateyna piçûk a ya piçûk ya gotê re xwendina ya bijîşkiyê bikey. Bijîşkî ya ya mustelahat yanî terma. Belê rast e. Êdî te li wir de te dest pê kir vê cana. Me li wê dê sîmestrek sîmestrek di sîmester bixwendin hingî rewşa me aborî zêde zêde xirab bû bi rastî kekê doktor rewşa me gelkî xirab bû yanî çi şixul dikete ber bi min dikir. Yanî min kolana weke bê ya kolana cihê ew kloak wana têr derbas kir min ez diçûme fabrîka me kar dikir ez diçûme benzînxana me ya min tişta dest min diket bi karê dest min diket min net berda. Ev di şêst û di dua siya de bû kengî bû ev behsa siya şêst û siya bû. Erê erê. Hingî wextê dema behsî hatin bes te te êdî te te xwendina xwe te li wir berdewam kir heta bi dawî ne? Hinek ji hevalê min ê ku min nas kirin weke Mihemed Salih Cuma, weke Kemal Cemîl Seydo, weke Mihemed Salih Dehokî me hevdû nas kir ji di kongira wana de me hevdû nas kiribû berî hingî. Ji wana gote min go li Berlîn bûn, Berlîna Rojhilat bûn, gote min go were vê dê em ê ji te re ewekê peyda bikin. Li vê dê erzantir e, tu karê bi perene kêm jî xwe xwedî bikî. Êdî ez çûme wê dê û min li wê dê Yek hebû digot tê de Diktor Murad. Diktor Murad ji Mosko hatibû ez digot tê de weke bê nuênerê Serok Mela Mistefa Berzanî bû. Jê re got min jî çîroka xwe jê re got têkilî danîn bi dezgehê Albanya Rojhilat re ji bire de Unîversîteya ya Rostock. Ez ez girtime xwe. Û yanî xeleka me ber bi dayî ve çê bes pirseke min heye belkî hinekî taybet bê. Te dît wextê mirov tê welatê xerîb berê şîret min jî li Bulgarya xwend got yanî herin ji xwe re hevalka bigirin yan jî bikevin nav wa de ji bo zimanê we xurttir bê. Nizanim ev na te jî hinekî ev zimanê xwe wilo xurt kir wele na? Dor yanî ha bêje meheke tenê bi rastî min li Gursên dixwend bêje bêje mamostan bû di mal de îda. Yanî ew bawer nakim gencekî rojhilatî herê devereke weke Almanya ku heval li xwe keç wana negirin û êdî wilo çêbû zûtir ez zû fêrî ziman bûm. Daha pirsa daha pirsa hej min kire tirsim serê min kevê gelek Erê em ê em hesabê no malê îro belkî firavînê yan şîvê nedine te. Xem nake doktor bi rastî weke dibê civat bi te re gelekî xweş e. Em va îro xeleka îro me bi dawî kir lê em ê gelek xelekê dî jî heta ku em va bîranînê te em xweşik yanî di vê zincîre ha de dikaribê ji me re parve bikê em ê gelekî kêfxweş bin û ez gelekî ji xwe spasiya te dikim ku tu tevlî vê podcastê bûyî mêvanên bê. Ew ê dî hebûn kurt bikarî û ji te re bêjim ser ya li Alareşa çawa wexta go bavê me. Bêje em ê bi vê na berdawiya wê kerem ke. Belê wexta bavê me radyo anî cara pêşiya radyo tê gundekî weke ew ê bavê min jî radyo anî odê tê bîra me havîn bû. Radyo danî betariya radyoyê ji radyoyê meztir bû. Erê, vêca vêca danî û vekir yekî got hûna London bavê min got ev kesê hena ji London ew kesê nêzîk bûn hebîkî wilo xwe bidana paş weke weke hinekî saw girtin hûna gotin got û sibo Xwedê ji te razî ev çawa ji London yekem diştexilê û dengekî em vî şiklî bin. Erê. Ji wa radyoyê ev ê yabanî hebûn teyt em ê Rûsî hebûn. Transîstora hê nehatibûn diktor. Ê transîstora hê nehatibûn. Erê. Betariyê wana heft mezin mezin bûn. Erê. Gelekî mezin bûn. Erê baş e gelekî saeta te gelekî xweş îro ji bo vê xeleka pêşî û em hêvî dikin em xelekê bê jî bi hev re kesê ku temaşe jî dikin bi me re bimênin xelek ne zincîr ne dîtir ji vê Ji van xelekên bîra sebata bîranînên Doktor Heznî û ez dîsa spasiya te dikim û dimêne di xêr û xweşiyê de. Ne baş.